Em ji bona guzergahên otopêza du guzergaha diyar kiriye li van her du guzergaha em ê seferên otopêzan bidine destpê kirin. Beriyana her çiqas guzergahekê em bêjin bi awayekî defakto hatibû destpêkirin jî weka cerebe weka deneme ma û heval jê vekişên em bêjin ew sefer hatin destpêkirin hatine rawestandin. Em careka din li hev civiyan bi awayekî berfiretir bi awayekî dîsîplînetir em bêjin ku xebatek hê baştir bi rêk û pêktir bê meşandin. Vê çerçoveyê de me biryar da ku guzergehekê her hêla çiya guzergahek jî bê beşeke deştê. Em bêjin a deştê wê Sûsa, Fêra, Weystanê Jorîn, Girkinyat, Fêra, Korî, Qewşan, Weystanê Jêrîn, Hacîca, Alanek, Bereket û Silop û Salika Kurêşa, Çirik, Werhasil, Gormez, Çemê Gorê, Qurtê. Ê wisa bê û heta Xinçika û Kilîsî ji vî ya dikevine serê ser cada mezin de. Di hêla çiya jî ji ber ku ev kaşê boşatê, rêya boşatê hebû, ew hinekî zehmetî jê re çêkir. Seferê me ji hêla Şewqet re da destpêkirin wê ji here Şewqet ji hêla Zinzinê re were wisa bikeve ser rêya boşatê, Fişatê, Şêlima, Hindêsê, Cûmatê, Gomê Fişatê, Gomê Sêdebnê, Sêdebnê û careka din were Baxûzê boşatê de vegere. Guzergeheke bi vî rengî me daye pêşiya xwe. Me xwest em we jî gozar bikin ev fikra me ye weke guzergeha saet, detayê wê, tiştê wê em wisa we jî gozar bikin û em êdî me dest seferê xwe bikin di nêrînê we, pêşniyarê we. Ez her bibêjim Serok Başkan jî çend tişta bibêje wisa jî vê pêwendiyê we bikin. Vê xebatê em bêjin hem em hem şaredariya mezin me bi hevdûr dest pê kir. Îhtiyacî hebû, îhtiyacî Em bêjin ji derê din jî heye ama anha pey derfet çi ji destê me be em dixwazin em derxin holê ji bo ku hem sebra we jî zêde nebe ew em suîstîmal nekin hem jî tiştê ku ji destê me bê roja ewilî me ku em ê bi hev dûr bikin. Seba wilo me guzergehkî ji alî xwe de elbetekî me yanî bi hevalê gundan nas dikin, encûmenê xwe re em rûniştin, me nîqaş kir. Anha ev derketî holê ev nayê bê ewkê ku ev e ew ê ev bimîne. Ji seba wilo me got berî ku ev dest pê bikin hem ji alî saeta jî hem ji alî guhertin ew ê çê bibin bi dilê we yê çi şiklê ew ê çê bibin em hevdûr vê nîqaşê bikin û em temam bikin. Di bibine ne kesî ne dîs ji hevala bêjim dibi ku roja pêncşemê bi şaredariyê mezin jî tevlê bibe em dest pê bikin. Ew îro sibê divê em her du cî nav hevdû nîqaş bikin çimkî wek hûn zanin Qayûm avêtin ser şaredarî çend şaredariyê me tu ji aliyê wir di bertek jî ji bo bertek bê nîşandin jî program çêdibin em tevlî wan programa dibin. Hevalê me yê bajarê mezin xebatê wan ser wî hawî hene wekî di xebatê şaredariyê jî dikin belaw program pir dikevin nav hevdû. Ana jî gotin got dibi ku em tevlî em dixwazin em me programa xwe ji wî hawî kirî roja pêncşemê em ê tevlî bibin. Ama ne olur ne olmaz bila ji muxtarên me bêjin ne kesî me. Ama ez bawer dikim pêşemê ew neyên jî em ê dest bi vî xebatî bikin.